Em îro ji Kurdistana rengîn in, ez dixwazim herim çend ciyê ciwan û xweşikê vê derê ku ji Kurdistanê ne û her wisa ji Hevlêra paytext nîşanê ve bidim hevano bi me re bin da ku ez ciyê ciwan û xweşik nîşanê ve bidim em bi hev re bin. Qalan hêjar û birûmen hêvîdarim her kî derê ne bextewer û serkeftê bûn û xêr hatine kanûra Devran. Îro em diçine welatekî xweş, welatê xwe yê rengîn. Îro em kî derê ne? Rastî îro zû xewê şiyar bûm her wisa me bilîtik peyda kir min xwest ez herime welatê şîrîn Kurdistanê û her wisa Hewlêrê. Em ê hene Hewlêrê bi hev re îro em kî derê ne? Balafira Stuttgartê ne. Em dixwazin dîrekt ji Stuttgart hetanî Hewlêrê Herin em ê bi hev re bin, bi me re bin ku em ê hene Hewlêrê û her Kurdistana rengîn em hene kî derê. Were em herin. Niha di vîdyoya me like bikin, belav bikin da ku em bikarin zêdetir xizmeta we bikin. Were em herin Kurdistana rengîn, şîrîn. Belê xwişk û birayê hêjar em niha Ciyê ku çekîng xilas bû rastî saetek û nîv em vê derê derbas dibin û her wisa ez gelek tişta dixwazim bêjim ev e ev teyare Almanya yanî ji fîrma Almanya Oinovix dibêjinê de û ji Stuttgart hetanî Hewlêrê diçe ev yekemîn car e dane rastî gelek baş e hetanî tu pê Teyarê Tirkî herî dipê teyarê Almanya herî. Wekî min got ev e, eva teyara Almanya her wisa Eurowings ku ji Stuttgart yekser diçe hetanî nav Hevlêrê û her wisa roja pêncşemê, roja eynî tu dikarî bilîta xwe bistînî û tenê van rojane diçin û her wisa jî Hindek tiştê dî jene ez dixwazim bi we re bas bikim hevano, ev kesê ku dixwazin ji Almanya de derkevin eger bal vana pare hebe rastî dibî gelek xweşyar bin hetanî 9999 euro dibî bal vana be helo û her wisa eger ji vî zêdetir pare bal van be çunkî polîs hat çekîn kir got em çend parê te heye û her wisa parê min hînî lê hînî ku 10,000 zêdetir nine û her wisa mişkil dirûst nebû ez hatim teyara xwe siwar bûm. Her wisa ez hatim cihekî min cî min gelek cîkî xweş û ciwan dane min rastî ez ber pencerê me her wisa ji cihekî gelekî fere vekî ku hûn bibînin eger qeza û tiştek ji teyarê ve biqewime vê derê dibî ez bibime arîkarê xelkê ku her wisa jinikî her tiştek bas kir min re ku pêş vîdyoyê wî Min vîdyo qepat kiribû min nexwest ku ev bikeve vîdyoyê de. Her wisa gote min dibî tu eger tiştek bû tu arîkarê xelkê bidî ku vê derê de derkevin. Hem wisa teyara me rê ket û em hêdî hêdî bilinê esmana bûn. Ez dixwazim tiştek dî ji we re ron bikim da ku eger hûn tên rastî Eurowings nek wek em bêjin teyarê tirkî ne ku tu werî. Ez dixwazim tiştekî bêjim her kesek ku online em bêjin teyarê de yan jî bilîta xwe distîne dibê gelê agidariya ve hebe gelê kes hene ji bo xatirê meselem çante ji gel xwe naynin perê çantê ew çantê destê xwe de tînin ji ber hindê ev çantê destê xwe gelê kesa heta em hatin gelek xeletî kiribûn û her wisa min xwest ez bêjime ve Ji vê derê çantê ku hûn dixine istê xwe de ye, yanî nek çantê ku tu destê xwe digirî em bêjin 8 kîlo tu bînî nav teyarê de. Eger ev çantê biçûkê 8 kîlo be tu bînî nav teyarê de rastî ev ekstra yan jî zêdetir pare ji wer distînin. Tenê laptop yan jî bêjim çantê biçûk hebe ew problema vê çi ne. Her wisa esmanê Ewropa birînin Rastî her evre û her evre em her wisa berdewam dikin her ne aliyê Kurdistana rengîn de ez gelê gelê xwe xwazim bibînim ji. Ê xwişk û birayê hêjar niha em balafira Hewlêra rengîn in û her wisa hevalekî min yek yê bê benda me her wisa vê derê hûn xwe dizanin ji pêşiya balafira Hewlêrê Tu dibî otobusê siwar bî herî hetanî ber derî yan jî eger kesekî te yekê nas hebe dikare bê vê derê ama gelek zehmet e lê belê hevalê min ji pêşmergatiyê yanî pêşmergatiyê devam dike ji ber hindî dikare were jor û her wisa em berdewam ber derî balafira Hewlêrê ne em her wisa berdewam. Xwişk û birayê hêjar em nehatine kafeteryayê nebez dibêjin. Kafeterya nebez bi vî şiklî Ez dixwazim nav de nîşanê we bidim. Rastî bi ciwankarîkê gelekî ciwan hatiye çêkirinê û her wisa keltûriyê kurdî û tişt birayê hêjar. Ev dera kafeteryakî ji Hewlêrê ye cihekî gelek xweş e ku folklorî Kurd e. Min hez kir ez bi we re nîşan bidim çimkî gelekî xweş û qedîmî û her wisa bi rastî cihekî gelekî folklorî û ji Hewlêrê gelek kes heye dixwazin werin vir dixwazin cihê wisa bibînin gelek serencikêşan e. Min xwest ez bêm wê derê nîşanî we bidim û her wisa bi hev re em ê lê bibînin û wekî hûn dibînin tiştê bi van ciwaniyan xelk tê rûdinê û wekî folklorê kurdan berê ku di gunda de rûdiniştin her wisa xelk rûniştiye gelek kes serê wê derê ji bo xwe dilîze û em ê dîsa ji herin kam zanin çi tiştê wana heye em ê bi hev re lê birînin û nîşan bidin. Silav bira. Başî. Ewa zû de heye. Lêre. Navt xêr? Karzan. Karzan. Ka Karzan e rastî me hez kir ez bême vir rastî ev çe. Gelek kes heye ku xelkê me yê Kurd ku têne vir rastî cî wisa digerin ku dixwazin keltûrê xwe nîşan xelkê bidin û her wisa vîdeo fîlm her wisa min xwest ez bême wê derê. Dîsa jî em herin ka tiştê wana çi hene em ê nîşanê we bidin. Bi hev re. Spas biram. Zor xweşhal im. Rastî heval û ew dera rast. Ticikî gelek can kêfa min gelek lê hat. Ev ne hemû saetê bi qedîm û yani gelek kes hene kêfa wana ji tiştê qedîmî tên û her wisa xelkê Kurd rastî berê ku qenefe em bêjin balîf û tiştê wisa danî ji gunda de rû diniştin. Wisa tiştekî wisa çêkirine gelek kes têne ver ku kêfa xwe bibînin û her wisa tiştekî gelek serencik kêşandekî gelekî muhîm heye ku wê derê Ku wextê gunda de bîr hebû, bîrê ku avê lê dixistin, ev dera jî bi vê çekî çêkirine. Spas bira, çawa kemî. Ewa ewa ye. Silav. Ewa jî bira mane lêre daniştine. Cî ku nergilî çêdikinin wê derê jî ku xelkê dinê rûniştine. Em bi hev re li vir Ebano eger meselem hûn hez bikin çi tiştî ku wê derê hûn lê binêrin hûn dikarin vir scan bikin gava ku we scan kir vir her tişt heye. Tişta ku hûn bixwazin hûn vir dikarin lê binêrin û sifarişê xwe bidin. Sa Mehmûdê bi hevalê min Ev e jî em em zû de spas dikim. Em wekî ailekî ne rastî wextê ez tême vir bavê jî mamosta Umer û her wisa mamosta Senger yanî birayê wî wekî aile ne. Rastî ez dema tême vir spasî ji wan dikim her wisa jî gel mamosta Senger jî em ê qise kin. Min xwest ez bêjim ez neçûme cihekî dinê em vê derê ne û her wisa jî hevalno. Em dixwazin tiştekî nîşan we bidin me ew tiştane xwestin. Lê belê cihê jinan niye. Gelek kes hene belkî pirsyarê bikin bêjin aile dikare vere vir. Na cihê aile nine. Lê belê xelk heye vê derê ji xwe gemê dike yan jî dilîze cihê genca cihê cahila ye û her wisa bi vê rengî dîsa jî em ê Mehmûdê birayê min çi kir? Nargîlek xwest. Her wisa yê nargîla xwe dikişîne û her wisa jî em ê berdewam vîdeoyê dinê were bibînin hene kî derê ka çi ye dîsa em bi hev re bin heval. Ger tu tê nav parka Samî Ebdulrehman bi vê rengê otomobîl danîne û yê em bêjin elektron e tu dikarî kirê bigirî her wekî ku tu Herî nav parkê hemiyê bigerî û her wisa ez pirsyar bikim zanim çendê ye qîmeta wan e. Xalo başî? Baş xalo. Bi çendê ye? Nîv saet 10 zara saetî 20. Ce nîv saet 10 Saetek 20. Saetek 20. Baş e. Xalo saet. Saet wî waniye? Em herin dikarin bizanin êdî nav parka Samî Ebdurrehman çi heye. Gelek xelkê Kurdistanê şev Saet dibe 11 çunkî vir gelek germ e. Îro em bêjin 40 derece ye. Ji ber 40 derecebûnê hindek kes hatine wekî hûn dibînin vir. Lê belê ne wekî şev e. Eger şev hûn bêne vir hemû cî têne girtinê xel ji gel aileyê xwe têne vir û nan û yan jî ça yan jî her tiştek. Hevan vir hûn xwe zanin av kêm e û her wisa jî gelek germ e. Tu çend avê bidî vir xizmeta wê derê bikî. Û her bi vî şekilî lê dêt. Yanî xetayê awanan nîne. Tu 40 derece germê de rastî her cî hemî der hişk dibin. Çunkî nikarin pê re nagihîjin û her wisa avê jî pavêjin hişk dibin. Belkî gelek kes bêje çima xizmetguzariya vir nîne ez evê jî bersiva we didim. Bila jî kaftiriya û ciyê xwarinê û vexwarinê em bêjin kesek bê tiştekî bixwe û her wisa çakî yan jî tiştekî sar xwe vexwe. Heval alî derê dî ye ku xelk tê bi vê şekilî gelek kes hene ji ber derê Samî Ebdilrehman parka wî disekinin. Ti gelek xweş e. Dibêjim gelek kes hene ku têne vir hemî mala xwe de tiştekî tînin û derve dixin. Ev dera jî cihê werzişê ku xelk wê derê tê sibê zû yan jî êvarê werzişê dike. Rastî ji bo xatirê werzişê çêkirine parka Samî Ebdilrehman dor da dora parkê digere û her wisa em bi vî şeklî herin. Ka êdî çi heye, ka êdî çawa ye. Em nîşanê wekî min gotî ev deroj kafeterya û her wisa kafe ye. Silav xwişk û birayê hêjar, sibê zû ye saet heftê sibê zû ye ku ez hatime nav Hewlêrê her wisa ez hatime ciyekî taştî ku hazir dikin qeymax û her wisa xwesta taştêkî ji Kurdistana rengîn bixwim ka bizanim çawa ye. Her wisa em ciyekî bi vî şiklî de ne. Heval ev qaymax û hingiv kî derê peyda nabe ha bi vî rengî bi vî şiklî. Heyat e wekî wê gotî heyat. Belê paş taştiyekî xweş em derkevtine nav Hevlêrê ez hatime aliyê qel'ê de da ku ez qel'ê nîşanê vebidim heval no her wisa ez beramberê qel'ê me û beramberê qel'ê jî bazara nîştiman heye bazarekî gelekî xweş û civan e her wisa jî em hene wî derê ez vir jî nîşanê vebidim rastî Hevlêr Gelek gelek ciwan e û her wisa xelkê Hewlêrê rastî gelek birêz û gelek mêvandost in. Yanî bawer bike ez nabêjim her kesek dibêje eger kesî ku bê Hewlêrê rastî yê derkeve pîşiya her kesî ku rastî xelkê Hewlêrê yan jî xelkê Kurdistanê rastî gelek gelek mêvandost in. Û her wisa heval û rastî dihûnê ez gelek gelek nexweş bûm heta min vîdyo dihûnê were nekarî ez çê bikim çunkî ez wextê ku Almanya hatim û Almanya 15 derece bû ez hatime Kurdistanê Kurdistanê jî 44 derece û her wisa gelek germ bû wê derê jî rastî û klîma heye, klîma sar nebe kes nikare mal de bimîne û her wisa ev klîmê rastî ez gelek nexweş kirim ji ber hindê ku ez jê hez nakim ez çûme ba doktor baş bû rojekê min karî ez xwe xirê ser hev kim ku ez bikarim vîdeokî were hazir bikim. Diçin hevan û ez dixwazim zêdetir behsa Kurdistanê û zêdetir tiştê ciwan û Her tiştî keltûrî me yê kurdî vê derê heye ez bi ve bidime nîşandanê ku hûn jî bizanin ka vorê me çend ciwan û şîrîn e û her wisa beramberê qel'ê me sekinî me rastî ev qelek ciyekî gelekî ciwan ez dixwazim her me vê derê her wisa bin qel'ê de çayxanekî gelekî folkloriyekî xweşik û ciwan heye ez ê vê derê jî nîşanê we bidim em bi hev re bin hevano Ka ez herim ez heme nav qel'ê qel'ê nîşanî ve bidim ka qel'e çawa ne em bi hev re bin heval. Qel'ê em bizanin pêşmergî heval birayê me ka yê çi bêje me. Em herin nav qel'ê. Silav birêz başî. Em dixme nav qel'ê. Saet 10. Ha saet 10. Hêşta ne. Ez zanî êste hindekî fênik bû gotim bisme li wê zû vîdyom ça dikim. Ay çi dalga alê ezmê selemare bu ezmê. Awa ji birayê man pêşmerge. Tişirna. Valla. Valla. Biş baş. Baş e kak hîç muşkile niye tu îşê xwe îş xwe te spas dikim. Bes saet 10 dibî biçim. Nabî êsta. Dewamaket ew ha. Berêz. Çaw me. Dêje saet 10 dibî hûn herin. Ê baş em ê saet 10 herin. Dora bazara Qeyserî dibêjinê de dora bazara Qeyserî bi vî şiklî her kesek xwe re ciyek bi vekiriye û kasibiya xwe dike. Kes heqê kesê de nîne, hemû rêza hev digirin. Rastî xelkê Hewlêrê nek bi mehf ez bêjime we hevalan. Bi rastî xelkê Hewlêrê gelek nek Hewlêrê Kurdistan em Kurd am wisan in. Em Kurd am rêzdar in her wisa em alîkariya her kesî dixwazin bikin û çawa bêjime ve em mêvan mêvan dost in û mêvan perwer in bira dost in çi wextî tiştê pîs ji dilê me de nîne. û berê xelkê Hewlêrê taybet ez xwe gelek hez wan dikim her am Kurdistanê çunkî gelek mêvan dost in. Xelkê xerîb jî eger bêne wê derê yan jî turîst bin rastî gelek rêza wan digirin. Ew tişkê gelek muhîm e. Yani tiştekî hed û hesab muhîm e. Em xwe dizanin eger Kesek here cîkî xwişk û birayê hêja turîst gelek muhîm e. Ew turîsta ji welatê xeyb tê vê welatê de bi vî şeklî ku tu hindî rêzê xelkê xerîb bikî, însanekî dinê bikî gelek baştir dibe. Turîst têne welatê te, îş zêdetir dibe, xelkê bîyanî û dost û bira û her kesek yan jî dikandar yan jî taksî yan jî hemî tişt bi rastî xweş dixebitin û her wisa jî şixul hedibe, pere zêde dibe, welat çê dibe. Gelek baş e. Bi hev re em diçin hûn ê niha bêjin dewran tu gelek qise dikî berê ez gelek qise dikim çimkî ez dixwazim Her tiştekî li ser Kurdistana rengîn ji we re pore bikin û baş bizanin û bibînin ku Kurdistana rengîn bi çi şiklekî rengîn e da ku her kesek çavê hemiya ji ser vê Kurdistana rengîn e û her wisa em hemî bi vê Kurdistanê xweşhal in. Ez hêvîdar im hûn bi vê vîdeoya min de tiştê xirab û mirab nenivîsin. Nizanim ev e çi ye, ev e çi ye. Belkî gelek kesê din ê xerîb xelkê me yê dî jî bibîne. Naxwazim ji peyça min de yan jî ji YouTube û her wisa tiştekî wisa de hûn behsa kurdotî ji min re bikin yanî xirapî. Başitî hûn dikarin, xirapî hûn nikarin. Her wisa berdewam em diçin û gelek cî wekirî ninin heval. Min got ev e, sibê zû ye. Em ê hindekî bigerin, em ê herin dîsa. Bawer bike ew bazara Qeyserî û bazara Niştîman û gelek tişt tê de hene û gelek ger tê de hene û em ê zêdetir lê bigerin. Tiştê barkêş bawer bike belkî gelek kes hene diçine Tirkiyeyê seferê dikin yan jî diçin Xwe re digerin xelkê Ewropî meselen Kurdê me yê ew ê de seferê Tirkiyeyê dikin. Tirkiye erzantir e çimkî TL ye. Ne ne wisa ye. Ji Kurdistanê dînar e, dolar e. Gelek dînar û donar dolar tê bi karê. Lê belê bawer bike erzanî ye. Xwedê erzanî ye. Yanî gelek biha nine. Yanî gorî Dewletê. Belê hevalno niha em nav bazara Qeyserî ne hêdî dû vebû min xwesta nîşanê we bidim paşê em hene qel'ê ez vê derê rastî nîşanê we bidim eşyayê malê rastî gelek tiştê ciwan vê derê hene yanî xwezî însan bikiriba vê derê hindek eşya bikiriya yan jî tiştê ji bo xwe bikiriya yan tiştê malê tiştê gelekê ciwan vê Qeyserî heye lê belê Xwe dizanim pê teyarê eger tu verî tu nikarî tiştî bi wî şeklî bibî zehmet e. Ema gelek tiştê ciwan ji Kurdistana rengîn de hene rastî yanî hindek eşya hindek tişt bi vê derê hene. Dê vekîlê eger Ewropa de heye. Yanî nîne Ewropa de. Her tişta qedîm tu bixwazî, cedîd bixwazî. Te hûn diçin dekene welatê dî, Kurdistan rastî hem aliyê erzanî de erzanî ne. Ez xwe rastî wê derê ew qas hevalê min yanî heval min in, birayê min in, wekû birayê min in rastî ji Kurdistanê de ne. Ez naçime hotêlê da ku ez bêjime me nahêlin ez herime hotêlê jî eger rastî kesekî nas bikim bi heyatê nahêlin te herî hotêlê. Lê berê her wisa me got ev e. Hotêl heta hotêlê heye. Hotêlê baş hene belkî Almanya de yan jî welatê dinê 100 euro yan jî têko de xwedê bawer bike. Hotêlê wan eynî wekî Tirkiyeyê ne. Lê belê ewane heyatê zêdetir nayne ser çi tiştkî eger Tirkiyê de mesela eger Tirkiyê de tiştekî bidin te bizanin te xerîbê şeş qatê yan jî welatê dinê her ne Tirkiyê welatê dinê jî şeş qat û têne ser ema wê derê rastî xelk Cemaat bi vî şiklî rûniştine û çay vexwe yê ewka xwe dixwe. Eger hûn vî vî alî birînin rastî ji ku birayê hêja û xwe zan Hevlêrê de yan jî Kurdistanê de ew ne hemû cî ku pare hûr dikin belkî em bêjin milyona milyon pare vê derê nav vê bibînin. Bira başî ruxset heye bas vîdeoyekî bigirim. Bo YouTube kaka. Ha? Ebî Dernaçi bes ewa camî nîşan dem baş e? Evano arvis derneçî baş bo ba tu ji derbiçî bo reklame dersiye tu derne çiye çiye ke min hezim lê ew ê lêre nîşan bidem biram min mexsedem ew e. Hevalê hêjaron dizanin ji Kurdistanê de çi dewletekî dinyayê de nîne ku ji ser cadê ciyekî bi vî rengî danîn ku parê te hûr bikin. Vê derê belkî defter yan jî milyona milyon re pare heye, dirav heye. Lê belê birayê ve sekiniye vir ser çawan bira. Çi dike pare hûr dike û her wisa çi pare keve Îranî û nizanim euro, dolar yê Sûrî yê Tirkiyeyê hûr dike kesik wê derê ew însanane hemû tên derbasî dibin lê jî nanêrin. Ew birayê min jî wê derê kasibiyê dike rastî ev jiyan bi vî şekilî ye vê derê hevala. Jiyana Kurdî jiyanekî rastî ye nek dizî ye zanî ji ber hindê spasî ez miletê xwe dikim ev e hemû pare vir vir sekiniye kes guhê xwe jî nadê min xwest mebestê vê derê wisa bêjim min rastî ez heyranê vir im rastî ez dema welatê bi vî şiklî welatê xwe dibînim serkeftî û kêfxweş dibim da ku me welatekî bi vî şiklî heye û em tê de serfiraz û serbilind û jiyanê dikin. Îca bila em ba hevalê xwe jî euro hûy kin bizanin euro çend ye. Kaka euro bi çend ye? Euro 153 Euro 153 eurî ye. A tu 100 euro bo min xurt ke kak. Ji ber ku em herin gelek cihan nîşanî we bidin da ku hûn lê birînin, hûn bibînin. Em ê bi hev re bin. Cihê xweştir em ê nîşanî we bidin xwişk û birayê. Awa erzan bû waniye hindik. Bi çendî bû? Du hefte du hefte berê êsta. Dolar şika. Heval em bi hev re bin. Ka em hene kî derê? Rêz û silav. Vano ev dera bazarê nîştiman e. Bazarê nîştiman bi vî rengî ji kotira de hûn dibînin. Ev eva vir kotira wekî ku hûn dibînin genmê kotira difiroşe. Gelek kes tên lê derê fotrafê xwe resmê xwe dikişîne an jî eksê xwe dikişîne. Bi vî şiklî û tiştekî gelekî din ew gencê ku hûn vê derê dibînin ji bo xatirê Wi-Fi'yê wê derê sekiniye. Wi-Fi danîne vir ku kesê xerîb eger têne vir em bêjin înterneta wan yan jî tiştekî wan nebe bi vî şiklî dikarin Wi-Fi wê derê bi telefonê xwe girê bidin ku Wi-Fi xwe xilas bikin yan jî îşê xwe xilas bikin. Ciwan e hevalno. Çunkî ev tişta rastî ciwan e û her wisa em ne bazarê nîştiman in. Vê derê avekî gelek xweş tê. Heta vê gavê nevekêne çunkî ev ê êvarê divekin hem fênik be hem hênik be û hem jî cemaet gelek tê vir dirûdinê. Em ê herin kî derê em herine qel'ê niha. Ez ê derbazê qel'ê bim. Kanî em herin qel'a rengîn çi tê de heye çawa ye ew dixwe zanin eslî yani ew qel'a Hewlêra qedîm vê derê bûye ew jî Hewlêr mezin bûye bi vî çaxî Hewlêr mezin kirine mezin kirine van olê dirîne meyve çi xweş taze her meyvekî hûn bixwazin vê derê hûn dikarin Başî kaka. Li tu vîdeoyekî bigirim ew te şerbetê dibî. Bira me ciwanî ew ciwanî çi ye tu kirî? Çi ciwan ew ciwan gelek ciwan e. Wala. Wala ciwan e. Ez zanî ciwanî ew ha xelkî serenckêşan dike dê tîne Zanî heval Ehmed me de niha mîve çê dike ka Ehmed ew hinde basê dike. Min got ez sê mîve me re çêkir rastî yê wê derê hemû tebîîn gelek xweş in. Ehmed xilas bû. Ba Ehmed mîva me anî ka em çêkin bi vî şiklî. Ehmed ew bi çend ye? لو خشيوه فرق لو شو. Kaka em ferq nîme li gel xelkî. Em min û xelk birayî kin. Weniye hiç ferq nîye. Ew bi çend ye? Hezim lê her bi xelkî jî bidî. بس ايه زي Bi 3000. Vallahi hiç nîye rastî. Bak xwe baş. Çünkü tabii tu صعب Kurd طبيعي يا zamanî tu Kurd ew her xwe çi ye? Bizan çende زنده deftereke. Ez çi re dibêjim ew xweş e çünkü rastî meyvê vir çünkü roj zêde ye. Gelek roj zêde ye. Ji ber hindê tiştekî vîtamîna xwe meyve bi rastî digire. Zanî vîtamîn D digire. Ev jî ji ber hindê gelek keyfa min virdi ku tu meyve vir bixwî. Rastî ji hemî te vetî bi çavê xwe tî gelek temîz û xweş bû. Em he êvar de dibêjin em hene kî derê? Em hene qel'a rengîn bi hev re îca em hene qel'a rengîn hev ano. Ano em hatin niha em qel'ê ser dikevin em hene nav qel'ê de vekî hûn dibînin. Min got ev saet 9 û ez hatim min nekarî ez hemen nav qel'ê de. Qel'ê de gelek kes tên hemû xelkê xerîb in û her wisa turîst in. Gelek kesê Hewlêrî jî têne vir. Min xwest ez ricayê tewayê xelkê Kurdistanê bikim. Eger her tiştekî bi vî şiklî destê we de bû nehavêjine erdê birayê hêjar. Nehavêjine erdê havêjine çünkü ev e ji bo xatirê min û te danîne. Ji ber hindê nehavêjine erdê. Çünkü şehr varê te ye, var varê te ye, mala te ye. Tu çend temîz kî ev qas temîz e. Hewlêr lorîka dayîkan Hewlêr qêrîna zarokan Hewlêr kelê çavê bûkan Hewlêr bi xwîna şehîdan Te navê xwe kir ber xwedan Hewlêr kelê çavê bûkan Hewlêr bi xwîna şehîdan Te navê xwe kir ber xwedan Rastî te navê xwe kire berxwedan lê belê berxwedanekî gelekî ciwan û kurdiwarî û her wisa bi keltûr û ziman. Ez spasî ji te dikim Hewlêr bi rastî tu bûyî Kurdistanekî rengîn ku îro ala me her derê ji te ve ye. Ev ji bo min tiştekî gelekî muhîm e. Ji bo her kesekî çawa be ne mişkila min e. Ji bo min tiştekî gelekî muhîm e. Û her wisa jî hevano em hatin here nav qel'ê de. Lê belê mixabin qel'e çê dikin. Nehêlan em hene nav de. Min dixwest ez nav de nîşanî ve bidim. Hindekî basa qel'ê ji we re bikim. Lê belê çunkî tê de şixul dikin, min gelek jî rica kir, gotin nikarî, rastî ew ji heq in, got eger tiştek vê derê bê serê te yan jî kevirek erdê bikeve, rastî em nikarin cewaba kesê bidin. Min jî got rêz û silavê min ji we ye, spasî ji we. Hêjar, em gihîştine dawiya beşa yekem ku em hatine Kurdistanê. Her wisa eger hûn nebûne endamê rûpela birayê xwe bibin endamê rûpela birayê xwe. Belav bikin vîdyoya me, like bikin. Eger hûn dixwazin beşa me ya didê bibînin, bibin endamê rûpela me da ku hûn beşa me ya didê bibînin. Her wisa em ê hene Bêxal û Geliyê Elî Begê û her wisa Soran û Zax û Dihokê eger em bikarin em ê herin were nîşan bidin cihê Kurdistanê ciwan ku meraq dikin. Bi her şêwazekî destê me bê ez dixwazim ciwantirîn vîdyo ji we re parve bikim. Bimîne di xweşî de hetanî beşa didê rêz û silav ji we re.